Dîmenek balkêş ji lehiya li Dêrezorê belav bûye bînerên hêja. Cotkarek di nava wê avê de avjeniyê dike. Hinek kêliya pêşî lê binerin wê bê ev kes ji ber mirinê direve. Ji bo ku nexeniqe, nefetise xwe li wê avê xistiye. Lê ew dide dû çewalekî. Em nizanin ne genim e ne ka ye, dixwaze wî ji nava avê derxîne. Nexasim ku ji ber rabûna ava Çemê Feratê bi hezaran donimên erdên çandiniyê bertelef bûne û mûsim hema bêje li wê derê bin av bûye. Ev du tiştan derdixîne ortê. Feqîrtiya ku vê gavê li wê derê belav bûye ji ber gelek kesên wê derê niha bêkar in. Buhayê genim jî ne li gorî dilê wan bû û pir nerazîbûn nîşan dan. A duyem jî êdî tu çare li pêşiya wan kesan namîne. Tê gotin dibe kes ji wan xeniqî bin, fetisî bin di dema ku avjeniyê dikin û dibe ku xwe gihandibe ewî çewalî da ku xwe bide ser û bin av nebe. Axir em li vî dîmenî temaşe bikin. يا هذا ما تجيب ولا موصله. عندك السفينه هاي ما يصير. والله جابه اسحب. ايش سوى؟